رحيم كريم عظيم عليم حليم. Bi navê Xwedê mezin û dilovan xişka birayê hêja selam aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Xeleka virke da ji bernamê hewe niyasîna Xwedê subhanehu we teala dê li ser babetekî bîtin yê girêdaye zatê Xwedê ve subhanehu we teala. Rastiya Xwedê subhanehu we teala. Rastiya kelamê wî, rastiya we'dê wî, rastiya her tiştekê gotî, rastiya her tiştekê itketin, belku rastiya hebûna her tiştekê ew dibêjîtin, ya wî gotî ew e û ya ew gotî nîne hîç wicûd bû nîne. Ew e heqiyê, ha, cêbecê diketin û her wisa we'dê wî heq e û liqaa wî heq e û pêxemberê wî heq e û beheşt û cehennem heq in û her tiştekê wî gotî heq e. Em vitin di vî navî bigihîn da em gelek tiştê heyîn pê ve digirêdayî di wan hemiya bigihîn. Navê evrûke ha Ismullah el Heq em dê behsî heqî keyn. Ev ê ku bi wî erd hatiye ragirtin, kewn hatiye ragirtin. Eger yek deqîqe ji nav kewnî derkevîtin babetê heqiyê rastiyê mafî ev kewne dê bi serik da êtin. Ev mirove dê bi navik kevin û îhtîmale nekêşte rojekê dinya xirb serik da bêtin. Lewa ha heqî êk ji wan tiştan e ev ê ku Xwedê ev erd û esmane li ser ava kirîn. Hindek stînê heyn ka çawekî îmarekê tu dibînî li ser hindek dinga ava kiriye. Rabbê te ev erd û esmane li ser heqiyê te ava kirîn. Ha es-semawat wal-ardu bil haqqi wekî sura Teghabun da dibêjîtin. Ha fezalikumullahu rabbukumul haqqu. Ha Allahul melikul haqqu femaza ba'del haqqi illa dalal. Lewa ev nave ku yê tabîrê diketin iş hebûna Xwedê û zatê Xwedê subhanehu we teala dibînî el heq navê Xwedê el heq neh carat Quranê daye hatî. Peyva el heq 287 carat Quranê daye hatî. Û ev peyve hemî gava li gel şolet mezin ya hatî. Yani peyva el heq li gel şolet mezin. Yani em bijîn bi heqiyê, em bijîn li ser heqiyê, em heş heqiyê bikeyn, em heqiyê neveşêrîn, em heqiyê bêjîn, em li ser heqiyê bimrîn, em negehîne wî astî ku wekî eger heqî li cihekî bîtin û berjewendiyê me taybet li cihê dî bin, em em berjewendiyê yani pişta berjewendiyê xwe bigirîn ser hesaba heqiyê nexêr. Ha wekî ev navê Xwedê wisa me perwerde diketin, dibêjîtin Xwedê qanûneka di vî kewnî da danayî. Ji navê xwe el heqiyê wergirtî. Ev qanûne dibêjîtin tu li ser heqiyê bî tu dê hebî. Tu li ser heqiyê nebî tu namînî. Xwedê tenazulê ji heqiyê naketin bo çi tiştê dî. Dê li ser heqiyê bi rê ve betin, yê li gel vê heqiyê çû ew dê mînîtin. Yê li gel vê heqiyê neçû Xwedê dê wî ladetin, ne dê zulmê danîte şîna heqiyê da ew bimînîtin. Tê digehîn? Lewa virûke dê pisyarekê te kirin, bo çî Xwedê dete dewletê di xerbî, bo çî nadete dewletê di me? Em bêjîn ha İbn Teymiyeyê bersiva vê pisyarê day, gotî Rabbê te ha piştevaniya wê dewletê diket ya li ser dadperweriye û heqiye hatiye avakirin welew ya kafir bîtin, piştevaniya wê dewletê naketin ya li ser zulmê hatiye avakirin welew dewleta İslamî bîtin. Wallahi ev ya waqi'ê me lewa em yê divê evî haletî de evê vêgavkî em ketîne tê de. Çi ferqî navbeyna heqî û dadperweriyê heye? Dadperwerî hemî gava taban heq dijî batil ye. Me batilê hey, xeletî me hey, heq miqabilî wê ye, ev ê ku te yeqîneka 100% hebîtin ya bê şik û guman ev e tiştekê rast e û dirust e û yê hey û çi guman tê de nîne. Ha? Çi guman tê de nîye. Law viya ba eve êk ji navêt Xwedê ba Subhana we Teala. Çunku hebûna Xwedê, menhecê Xwedê, Qur'ana Xwedê, Pêxemberê Xwedê, hemî tiştê wî ser heqiyê hatiye avakirin. Qul hu qul hel min şurekaikum men yehdî îlel heq efemen yehdî îlel heqqi eheqqu en yuttebe'a em men la yehdî îlla en yuhda. Kîş kiş wan. Ev ê li ser heqê tê avakirin, vê tu li ser wê biçî. Emma dadperwerî ew e ku tu her xudan heqekî heqê wî bideyê. Ha? Yanî dadperwerî edalet tetbîqa heqiyê ye. Înnallahe ye'muru bil edlî ve lew ittebe'el heqqu ehwa'ehum lefesedetis semawatu wel ard. Yanî heke yek roj Xwedê dadperweriyê rake bijtê hema ka xelkî çawa divêtin lefesedetis semawatu wel ard. Lewa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem berdewam ev dua dikir. Allahümme erinil heqqe heqqen werzuqni ittiba'eh ve erinil batile batilen werzuqni ictinabeh. Ya Rabbî tu heqiyê nîşa min bidey. Ka ya çawa ye tu wisa nîşan bidey û da harî min bikey ku ez li dîv biçim. Û tu batilî nîşa min bidey ku eve batil e û tu li min jê parêzî û ji min dîr bêxî. Ha, tu ji min parêzî min dîr bêxî. Çî gava heqî nema di erdî de dê xirab bîtin. Lawa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de dibêjîtin, Îzâ zuyi'atil emanatu fenteziri sâ'e. Hema çî gava emanet neba li hîviya qiyametê be. Gotî, Keyfe îzaatuha ya Resûlallah? Çawa emanet bête berzekirin nemînît? Gotî, Îza usnide l-emru îla xeyrî ehlîhî fentezir es-sa'a. Êkî heye heqe bi çî dibîte midîr am çunku kefaet hay, qudret hay, şehade hay, xibra hay, mirovekê nezîh e. Êkî dî deyîne çunku hizbiyê wa, çunku mirovê wî ye, çunku filanê wî ye diîn dan newêrê. Eve Eve ضيعت الامانه dê qiyamet rabît. An qiyameta cuz'î ku dê xolîs bi serê wî bajêrî werbîtin û wî xelkî werbîtin yan jî qiyameta kullî ku dê hema dinya bi serik da êtin. Xelkê me evroke li beramber heqiyê cihê daxê ye texeka kêma hey kullen yê li gel heqiyê ema evê dî hindekê heyn dizanin eve heq e. Û dizane ve batil e. Bes, dibêjîtin bi Xwedê pamanê hema zorî ne ew in, hema mecbûr în gel biçin. Hindekê diyet heyn, ha dizanîtin eve heq e, bes diveşêrîtin. Hema çavê xwe li niqîn to diveşêrî to dengî jê nayît. Hindekê dî jî hey her newêrîtin behsî heqiyê biketin. Cihê daxê ye. Hindekê diyê hey cilkêk heqiyê kiriye ber batilî û batiliyê kiriye ber heqî. Ha wekî hat bêjîtin, Wela telbisul heqe bil batilî we tektumul heqe we entum te'lemûn. Çawa cilkê batilî? Yanî yekê hey dizane ve diktator e, dizîker e, fasid e, gendel e, bi kêr çi nayêtin û dê bêjinê hema bêy te dê dinya xirab bîtin. Eve ye batilek ha cilkekê yê heqiyê kire ber. Yê dî jî ye hey eslan nizanîn di heqî di kîrê de ye. Qur'ana pîroz, menhecê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bin, heşt heqîqe yê danayne ber singê me. Taybetî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bin yê hatî wê gotî û ayet jî yê li ser heyn. Û eve êk ji wan dua bû evê di Pêxemberî dikir, Allahumma lekel hamdu ente melikus semawati wel ardi we men fîhin we lekel hamdu ente nuru semawati wel ardi we men fîhin we lekel hamdu ente qeyyumus semawati wel ardi we men fîhin we lekel hamdu. Piştî hingê çi dibêjin? Allahumma entel heqqu we qewlukel heqqu we qewluke heqqun we we'duke heqqun we liqa'uke heqqun wel cennetu heqqun wen naru heqqun wen nebiyyûne heqqun we Muhammedun sallallahu aleyhi we selleme heqq. Ha eve heşt heq in. Ha hemî ew in evêt ku di girêdayî çi? Ewil ji kî rê dest pê kir? Allahumma entel heqq. Êk heye bîjtin Xwedê nîne? Na, Xwedê heye. Madem Xwedê heye, mana wê axiftina wî jî heq e. Û heke axiftina wî heq bît ew we'dê tê de gotin ew jî heq in. Ji wan we'da ew e ku tu dê çî li beramber wî rawestî mana wê ew jî heq e. Û ji wê liqayê mana wê biştin biheşta heye û cehenem heye li ser wê liqayê te ava kirin ew jî heq e. Û cehenem jî heq e. Heke ev hemî heq bin, Ha, evê berê me daye vê ku pêxember in ew jî heq in. Evan pêxembera yê gotî Xatemunnebîyîn dê êtin ku Muhammed e, ew jî heq e. Ha, ew jî heq e. Lawa eve dibêjne van ha her heşt heqîq e. Allahümme entel heq. Ha, ya hey ayatê dibe senurîhim ayatuna fil afaqi ve fî enfusihim hetta yetebeyyene lehum ennehu'l heq. Ve qewlukel heq dibêjit Wallahu yeqûlul heqe ve huwe yehdî îles sebîl. We'dê te heq e, wekî çawa bo deyka Mûsa aleyhîsselam we'd dayê dê bo te ziv înna raddûhû îleyke. Gotî feredednâhu îlâ ummihî. Careka dî me zivrande ve ha key teqerre eynuha ve la tehzen ve lite'leme enne we'dallahi heq. Ya dî me ya hey ha ku liqaa wî heq e welew tera îz wuqifû alâ rabbihim. Qale eleyse hâzâ bilheq qale qalû belâ ve rabbînâ. Me ya diye hey ku biheşt heq e, ve nâdâ ashabul cenneti ashaben nâr en qed wecednâ mâ we'adenâ rabbunâ heqqa fehel wecedtum mâ we'adekum rabbukum heqqa qalû ne'em. Yanî biheşt jî heq e û cehennem jî heq e. Ya dî nebiyûn Mûsa û Îsa û pêxember selam ser bin heta dîmayîkê. Ya pêxemberî inna erselnake şahiden ve mubeşşiran ve ha şahiden ve mubeşşiran ve nezîra. Ev e wek ha nema her heşt heqayiqê ku vê tit mêşkê me da bêne çandin. Gelek nemadicêt heyn yanî yêt heqiyê nimûdecê ewil pêxember selavet Xwedê li ser bin çawa yanî dîfa ji heqiyê dikir. A çawa piştevaniya heqiyê dikir. Ne seht kirê eve ji bina maleka zengîn e wela dê çavê xwe lê neqînim, eve meselen ji bina maleka feqîr e dê destê wî birrim. Ne, wekî jinka mexzûmî dizîkirî hatine dev Zeydî bêtin şefaetê wasteyê li dev pêxemberî biket silavet Xwedê li ser bin pêxemberî gotê wellahî Lew enne Fatîmete bint Muhemmedîn sereqet leqeta'tu yedeha. Heke kiça Muhemmedî Fatîma diziyê bike dê destê wê birim. Bo çunku heqî heqî vê di bi rê ve biçîtin. Wekî Ebû Talibî, ha mamê Pêxemberî sallallahu ser bin jê teleb kirî ku vê de'wê pêlîtin ji ber Qureyşiya wan gotî wellahî ya em lew weda'u şemse fî yemînî wel qemere fî yesarî ala en etruke hazel emr ma terektuhu hetta yuzhirehu Allahu ew emute fî sebîlih ew ehluke dûneh yan Xwedê dê vî heqiyê bi serê xîtin yan ez ê di rêka wî de çim. Wekî Ehmed bin Henbel sera fîtna xelqil Quran ku hatiye ezabdan û dijwar hate ezabdan heta dizîkerekî di ber re çû gotê ya îmam uthbut alel heq Mîne li ser heqiyê, heke tu bijî dê jî serferaz, dilxweş û keyfxweş û heke tu bimirî dê mirî şehîd, bêjîtin evê wel min kir ruheka nî, wekî gotiye min uthbut alel heq, evê ruheka nî da min ha. Em vê bizanîn hemî gava heqe yê serkeftî. Bel neqdhifu bil heqqi alel batili feyedmexuhu feîza huwe Zahiq ha feîza huwe zahiq lewa lewa hişyar bî çi cara xwe ji heqiyê dîr neyêxî. Em çi bikeyn beramber heqiyê ez û tu û heqî. Ya êkê berî hemî tişta vêt ez û tu il heqiyê bigeriyên. Çawa êkê kurê wî berze bît biçîkê wî berze bî lê digeriyêt vêt ez û tu wisa li heqiyê bigeriyên eve êk. Wekî em heqiyê dibînîn Vêtin em dîv kevîn, em qest keynê, em xwe lê bikeyne Xudan. Em xwe lê bikeyne Xudan. Ya siyê wextê em xwe lê dikeyne Xudan, dibîtin batil û Xudanê neheqiyê û bêdîn dê şerê me ken. Vêtin em thabit bîn, xwe ragirtî bîn li ser vê heqiyê. Heve ya siyê. Ya çarê madem heqî ye û ji dev Xudanê el heq e, vêtin em balavekey di nav xelkekî de, ha, bigehînne xelkekî û Eve jî ew ê dî bikeyn. Li gel hindê em xwe bînîn serferaz bi vê heqiyê. Ya dî beşê here mezin ji vê heqiyê ew e, te çi cara keyf bi çi batila neyêtin. Ne mirova û ne şola û ne ciha û ne tiştêt wan. Ebeden te keyf pê neyê çunku batile dijî heqê te ye. Ya dî te curet hebî tu beraeta xwe ji batilî bidey. Ha? Curet hebît beraeta xwe ji batilî bidey. Ya dî bi hîç rengekî şûlekî nekey heq pê zeîf bît batil pê bi hêz bikevîtin. Heq pê zeîf bît batil pê bi hêz bikevîtin. Li gel hindê her şûlekî heqiyê bîtin û her mirovekî heqiyê bît vê tu tu hîç teqsîriyê derheqê wî de nekê. Ha? Hîç teqsîriyê derheqê wî de nekê. Wekî çawa Îmam Umerî wesiyeta Muawiyeyê kirî gotê heqiyê bigire. Heke te heqî girt dê Xwedê te bete cihê. Wan mirovêt berhev kirî, wan cihêt berhev kirî bo mirovêt heq ku biheşta berîne. Eve navê Xwedê El-Heq bû. Dê mînîtin em dê çend mînne li ser heqiyê li bin sîbera vî navî da bîne cîranêt Xwedê di biheştê de înşallah Teala virê dibdî mahîkînim. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Rohî.